Berî derbiya Wan Spor û Amed Sporê ji devê hemû alîgirên her du tîman jî yek peyam derket. Wan Spor û Amed Spor yek in, encam her çi be jî dê serkeftin ya me hemûyan be. Jixwe ez zanim ev e dê maçeke dostanî bîtin, dê maçek xweş derbas bikin. Her du jî her kî bibetir ew maçê bi me ferq neketin. Em dixwazin li vir îş îro leystikek netewî bibe ji bo me. Îro yê kê qezenc kir? Îro ferq nake, kîjan taxim ji qezenc ke me re ferq nake. Van spor jî em spor jî tîma gel e, tîma bajarekî tenê nîne. Yanî her du jî serkevin em bêjin em serketine. Îro biratiyê qazanc ke. Wan spor qazanc ke, Amed qazanc ke ferq nake. Wan Amed yek e. Bira beraberlik be. Kê xweş bilîze bila ew qazan ke. Ha Amed ha Wan. Serkeftin Amed û Wan. Her bîjî Amed Spor her bîjî Wan Spor. Îro maça biratiyê ye. Eynî ye çi ferq nîne. Em dibêne hemî jî Amed ya Van ferq nîne. Her bijî me re. Sifir sifir be Van Spor a ke Amed Spor ke her cî hemiyê me ne ferq nake. Her bijî Van Spor Amed. Amed Wan birayê hev in. Bijî biratiya gela. Di encama leyîstika hefteya heştemîn a Lîga Yekem de di derbiya Wan Spor û Amed Sporê de di nîveka duyem a yariyê de Wan Sporê bi sê golan encamê diyar kir û piştî pênc hefteyan sê poxanan bi dest xist û Amedê jî destvala hişt. Lê di derbiya Wan û Amedê de ji encamê zêdetir peyamên hevgirtin û biratiyê a alîgirên her du tîman mohra xwe li maçê xistin. Amed jî tîma me ye, dilê me ye, rihê me dane, nasnameya me temsîl dike Amed jî. Gotina me bibiya bira maç bereber xilas biya. Ama dîsa Van jî ya me ye, Amed jî ya me ye. Me îro qazanc kir em an şah nebûn. Çimku eynî taxim in. Abê eva biratiyê qazanc kir. Hedik jî me re ferq tune. Ha Amedê qazanc kir ewanê ya ser serî me ser çavê me re tune. Vê maçê sadece ji bo qezanekî tenê ew ji xelkê Kurd e, şerefa Kurd e, kîmliga Kurd e. Amed birayê me ye, taxima me ye, wan jî ya me ye. Bi me hemiya Amed heye. Belê Van Spor jî önem e lê belê önema mezin Amed e. Em hemiya Amedçî ne. Ji bo me ya girîng Amed û Van Spor kîjanê têk herê ne girîng e. Em bi rê hev in. Yanî fikra min de me tiştekî wenda nekiriye. Sê puan ji me ne lazim e, ji min re lazim e biratî ji me re wekevî. Amed sen bizim her şeyimizsin. Amed sen bizim her şeyimizsin. Li gorî vê encamê Wan Spora ku bi neh puanan di rêza sêzdan de bû, puanên xwe xist donzdeh û derket rêza nehan. Amed Spora ku bi 13 puanan di rêza pêncemîn de bû jî derbeyek mezin xwar û daket rêza heftan. Abdulselam Akincî Rûdaw, Wan.